ser sînorê xeyal û rastiyê. Li wir, ku her bihustek ax çîrokeke evînê dikişîne. Qamişlo. Bajarê ku beriya sedsalan tenê deştek fireh û çend konên koçberiyê bû. Îro sedsaliya xwe ya avakirinê pîroz dike. Sedsalek ji temenê bajarekî ku tu carî ranewestiyaye. Dîrok wekî îro digire. Di bîstê tebaxa 1926 an de, di bin banê desthilatdariya mandeya Ferensî de kevirê bingehîn yê vî bajarî hat danîn. Li nêzî çemê Ceqceqê xeta trêna ku rojhilat û rojava girê dida, bû sedema jiyaneke nû. Kurdên ku ji zilmê direviyan, Suryan û Ermenên ku ji fermanan rizgar bûn û eşîreyên Ereb yên deştê li vir bi destên xwe ji heriyê bajarekî nû xêz kirin. Qamişlo ne tenê bajarê avahiyan e. Ew mozaîka mirovahiyê ye. Li vir dengê azanê û zingilê dêrê tevlî hev dibin. Kurd, Ereb, Suryan, Ermen û Asûr her yek rengê xwe da vî bajarî. Ji ber vê yekê jê re dibêjin Qamişlo bajarê evînê. Di nava her sînorî de wan sînorên kînê şikandin û bi sedsalan nan û ava xwe bi hev re parve kirine. Helbet ev pîvana sedsalî bê astengî nemeşiya. Qamişlo gelek caran birîndar bû, lê her carê mîna fînîskê ji nava xweliyê xwe nû kir. Di sedsaliya xwe ya nû de Qamişlo ne tenê navendeka aborî ye, ew bûye paytexta dilê herêmê, navenda biryarên mezin, çand, huner û zanînê. Îro di bîstê tebaxê de Qamişlo mûma xwe ya sedsalî vêdixîne û bi rûmetiya pêşerojê û bi hêviya pêşerojeka azad û geş sedsal derbas bûn û çîrok hîn nû dest pê dike.